Her du kiçikê têyd min e. Ev zavay salê bû. Ev talibê medresê bû ney zewcî bû. Ev ji mama min bû. Ev ji mama min. Mevriqê herdan hatin girtin û xweyê me hemê. Em nizan tiştekî jê nizanin ne sax ne mirînim tiştekî nizanin. Xwedê heqê wan erda nehêlê. Sekîna Emrad Xidir ez xelkê Solaxim ve mala me ya min li vê derê ne. Belê dake tu karî hinekê ji me re qal bikî îro kombûna we li vê derê ji ber miqabirê dike têne vekirin. Xwedê kombûna me ser sera û ser çava bêne li ber vê mexbera dora malên me ya. Em heme li vê derê hatine girtin em heftê û em ê 95 bûn em li vê derê hatine girtin. Û em heme jêk veqetandin em birine Tilahfer û nihanekê heftê û du do veger rihana û 22 zilam û qîçeka me hîmane destê DAIŞ da û hêviya me ji çend dewleta hemî hina dera hemî hina heçî sax bê ji me re bînin heçî mirî bê û em jî gelek di hêviyê bûn ên vê mexberê rakin em mirteh bibin. Em zanibin yan me sax in yan mirî ne em nizanin tiştekî em jê nizanin. Belê dake li vê derê ev meqabirê dikeve êne vekirin yanî çend kes li heyne li vê derê ke hûn meqabirê wan vebikin û hûn zanibin. Ey Xwedê heyata min mayên min mala min her pênc zarokên mezin û bavê wan in û ê li dijî qurxalên min e û xalên min e û hemû xweyên min e 22 zilam in. 22 zilamîn me li windan e û xwarzîkî me jî kî Elî Sorkî ew jî kî di ba me bû nêv de ye. Bêje dibê 23 ew bû xwarziyê me re. Em eşîra mala Hûra Dil Edê. Hûra Edê. Belê dake ev meqabirê dikeve êne vekirin hemû xelkê vê derê ne yan jî dîtir jî heyne. Ey Xwedê heyata min ne heme xelkê vê derê ne pa hûn zanin gelekin a. Ê ji Tilbinan bazidan li vê derê girtin kuştin. Ji Tilqesa bazidan. Ema hûn zanin Xwedê ê talî mayîn. Ema kam çonêkî kuştî nebû. Em çarê mehê girtin kitek li vê derê nebû do di dolba şarê kuştî hûn ay Xwedê himê piştî çarê mehê wan in. Ev ê baz dayîn til qesab da mayîn til bina da ma kî dim zanê til bina di nêvên me de. Dake ey sebeba wê ke çi bû yanî li vir deman û wisa ketine e destê wan. Ey Xwedê em çon em çon û vegeran gotin tiştek nîne me nizanî çawa ye min mal de man û em girtin. Belê dake îro li vê derê çend meqabir wê êne vekirin û çend kes li vê derê hadir bûyne malbatên wan. Ey Xwedê hema malbatên wan ê vegerayîn em hinek xêr hinek pîrin û kiçik in û canik jî şona xaric e û kiçikê xwe dûr hema xêr em dakê wan in û yek nîn em dor ne gelek in hinek zarok in hinek çar pênc jin in û hewa yek nîn. Belê idake ew meqabirê ên vê derê ke wê êne vekirin lê heke kes û xwedanê wan li vê derê nebin ê kî wê biya xwediyê wan meqabira heke vebûn. Belê baheke heçî sax havê ê lê ve teqsîr nakin eşîra me teqsîr nakin. Thank you.